Dem baş bînerên hêja û xweştivî bînerên kenalê Badînan Sat. Ez Cotîya Nihêlî digel hev de bûm pêşkêş kirina bernameyê Kandîd. Aniha xwe dê di maweyê bangeşa hilbijartinan de dê her xelekekê mêvanekî ji kandîdên lîsta Yeketî Şivanî Kurdistan lîsta 162 li parêzgeha Dihûkê dê mêvan keyn û di bernameyê xwe de dê gengeşê li dor babetekê rojevê yê girêdayî rewşa parêzgeha Dihûkê û bangeşa hilbijartina ve digel kandîdê xwe behs keyn. Xeleka yekê jî me mêvandariya zûrberêz Xalid Elî Mistefa Rêkanî kiriye, kandîdê jimare 22, ser lîsta 162 Yeketî Şivanî Kurdistan parêzgeha Dihûkê. Di vê xelekê de înşeallah eke Xwedê derfet da me em ê gengeşê li ser babetekê zorê giring keyn ku babetê rojevê ye ew jî babetê Parleman û erkên parlementara dê çi bîtin di parlemana Iraqê de. Ez bi navê xwe bi navê hew hemiya bi xêrhatineka germ ji zorberêz mamosta Xalid dikim. Mamosta tu bi xêr hatî ser çawa. Spas mamosta. Mamosta ema yekser çine nav naveroka babetê xwe de erkên parlementara û parlementarî û erkê parlementara çi ye? Yanî xelkê me xelet li erkê parlementarî digerîn. Wekû parlementar erkê wî çi ye û karê wî çi ne? Û mafên wî çi ne? Belê. Spas kak Cûtyar. Helbet wextê em tên behsê perleman dikin û perlemantariyê dikin xwe dibînî tevet nav sîstemekê demokrasî de ew welatên demokrasî ku herêmeka demokrasî bît yan welatekê demokrasî bîtin her sê sala yan çar sala carekê hilbijartin lê bihêne encamdan. Tabiî jî li hindek welata çar sala carekê lê têne encamdan û belê li hindek welata jî sê sala carekê wekî bo nimûne Brîtanya sê sala carekê. Taban perleman jî zor navê xwe hene. Perlemanê hey civata niştîmanî ya hey desthilata teşrîî dibêjin civata niştîmanî ya gel, civata gel, kongreyê niştîmanî ev hemî navê perleman ne. Ji bo ku em bihêne ser babetê perlemanê û erkên perlemantariyê û karê perlemanê çi ye û perlemantara çi ye. Taban helbet di van salê borî de û ev xûlê berê wek pêdivî bû xelkê nehatiye ronkirin. Yani babetê perlemanê nehatiye ronkirin. Desthilatê demokrasî ji sê desthilata pêk hatîne, desthilata teşrîî ku perleman e, desthilata tenfîzî ku encûmenê wezîran û wezaret in. Desthilata qezaî ya dadwerî ew jî ya ser bi xwe ye hîç peywendî bi desthilata teşrîî û ya tenfîzî ve nîne. Desthilateka ser bi xwe ye. Desthilata teşrîî desthilat ku dibêjin perleman ji navê xwe ye diyar e şer'iyetê dite şer'iyetê dite yasayê. Yasayekê tînin dirust dikin ew yasa dê şer'iyetê de ye. Taban li vêrê karê perlemana perlemantara û karê perlemana ew e fraksiyonek fraksiyonek di perlemanê de proje yasayekê pêşkêşî perlemanê biketin ji bo wê yekê ev proje girêdayî jîn û jiyara xelkekê ve bîtin. Çi di layê civakî de bît çi layê yasayî de bîtin. Taban ev Yasaya wextê tête pesandkirin mana wê ew e ku şer'iyet da yasayê. Şer'iyet da yasayê. Ev yasaya eger di berjewendiya xelkî de bîtin, debêtin mirov piştevaniyê û piştgiriyê lê biket û û harîkar bît gel hemî perlemantara ev yasaya bihête pesendkirin ji bo wê yekê di berjewendiya xelkê me de ye. Eger ne debêt mirov şerî li ser biketin. Şerî li ser biketin, bişêtin pitir gengeşê biket li ser, pitir qenaetê bo çêketin ku erk û mafên xelkî tê de çespênîtin. Di vê rê de wextê yasayê tête pesendkirin û şer'iyet tête dan vê yasayê. Ev yasaya dê ji vê rê wê ve kî kar pêketin? Desthilata tenfîzî ke Encûmenê Wezîran e. Û di vê re erkê parlementarî dê çi bît piştî derkeftina yasayê? Piştî derkeftina yasayê teb'an erkê parlementarî teb'an parlementar û parleman ve dê reqabetê li ser desthilata tenfîzî ken, dê çavdêriyê li ser desthilata tenfîzî ken ke Encûmenê Wezîran e ka di çi ast de ev ev yasaya cîbecî kir û û kar pê kir. Yanî hem hem dê yasayê şer'iyetê de tê û hem dê dezgayekê çavdêrî jî bîtin ser hikûmetê. Hikûmet. Xelkê me yanî. Xelk karê parlamentariyê digerin. Ca ev e bo çi vergerîn? Heta nûke bi xelkekê me diyar nebûye ka karê parlamentarî çi ye. Ev e bo çi bo çi hû li hatiye henî. Xelk ev dike ev e hewa bangeşa hilbijartina dest pê kir. Tu yê çend nav xelkî de êkem pirsî dê bo min çi key? Pirsiyara xelkê me ev e dê bo min çi key? Şûlê parlamentarî çi bûyî xelkî biket? Bo çi xelk vê pirsiyarê parlamentarî diket? Taban min divêtin ez di vi babetê de gelekî rastgo bim digel bînerê dixweş divî. Digel xelkê xwe, digel dengdera. Di van xûlê borî de yê ku hilbijartin hatiye kirin û kandîd hatiye nav xelkê û daxwaza dengê xelkê kirî. Taban di astê pêdivê de ne di astê pêdivê de 10 sedê jî û 5 sedê jî bo xelkê diyar nekiriye ka kar û erkê tu çi ne. Yê hatiye nav xelkî, xelkê hatiye xapandin. Yê gotiye dê şari'a bi hewe çêkein, medresa dê ava kein, xestexaneyekê dê bi hewe çêkein, babê te dê xanenişîn kein, dê te teîn kein, dê te teîn kein, dê evî ji vê rê neqil kein. Teb'an ev babete hemî dûrî erkê perlemantariyê ne. Dûrî erkê perlemantariyê ne û perlemantar ne. Erkê perlemantar erkekê yasayî ye. Pitir erkekê şer'î ye û nek yê xizmetî ye ke ku tu belê cîbecîkarî ye ku tu biçî meselen xwe perlemantar mudîr beledî nîne dê çi şar'a çêket. Xwe perlemantar serokwezîran nîne dê biryarekê derêxîtin çît medresekê ava ket. Ev e ev babete dêmînin ke proje yasayekê dirust biketin ji hizrên xwe Ka bo xelkî çi baş e bihête kirin? Em çi bikin bo xelkî? Di vêrê de xelk vi sîstemî yê hatiye xapandin beş bo wê êkê de dengê wî ji bi xwe rakêşikin. Belê. Şên bêjin dengê bête dizîn. Belê. Em dibîtin meselen gelekî çû seredana xelkî ya kirî bo wê êkê ku dengê xwe bidenê yan daxwaza dengê wan e kirî. Yê gotiyê yanî min bi xwe jî gelek carê ji xelkî gurê bû yê gotiyê ma filan kes jî li deverê yê çûyî bûye perlemantar û çi bo deverê nekiriye. Yê heq e we bêjtin. Bo çi ye heq e? Çunkî erkê perlemantariyê bo nehatiye rûnkirin. Ya şûve yanî ew tiştê perlemantar e kandîd e berî ku bi te perlemantar gotî dê te teîn kem, dê bavê te teqaid kem, dê ev kime pêşmerge, dê medresê ava kem, dê şari'a çêkem. Ya ji deynderî ve ya ji xelkî ve Ev e karê wî ye. Ev e karê wî ye. Ew jî nahête kirin. Karê we belê karê we karekê yasayî ye û zêdetir nîne û dêmînî ten wextê mirov Derkeft û serkeft û çûbû perlemantar, otomatîkî te dê peywendî digel çîna çîna desthilatdar hebît. Wezîrî, perlemantarekê dî, wekîl wezîrî, eku dibêjin musteşar wezîrî, ser mustewayê perleman û fraksiyona dê lîcan hêne dirustkirin. Ev lîcana meselen lîcana lijna avedankirinê û lijna tendirustî û lijna Eku dibêjin ya komelatî û şarewanî û heta geyte goşt û gozar û yanî gelek. Wextê te peywendî digel van lîcana dirust bin otomatîkî tu dê şêy tu dê şêy rêka wan lijna ra xizmeta xelkê xwe key. Ke tu kesek bî meselen serokê lijna avedankirinê bî dê te bime devera xwe seredanekê bikey bibînî ka ev devere çi pêwîst e, çi kêmasî lê heye. Xelk çawa dijît? Jiyara xelkê çawa ye? Bo nimûne, Şêladizê, nahiya Şêladizê, devera Şêladizê dikevîte di navbera du rîbaran de, rîbarê Zêw û rîbarê Şîn. Dibêjinê ava Şîn. Heta nûke devereke devereke geşt û gozar e bes kar ji bo nehatiye kirin. Pêdivê ye em kesekî belê pêdivê ye meselen em lijna geşt û gozarê bibînîn Tu wê rê de xwe vebibînî, tu xelkî jî bînî, tu deverê jî bînî, tu waqi'ê rast û dirist bibînîtin, şêt xizmeta vi xelkî biket. Meselan deverê sinûrî muşkîleya li ser heyî debêt tu kar bikey bo wê çendê. Di vê rê de perlemantar şêt bi vi rengê xizmeta xelkî biketin. Ema ku xelk wê hizirê biket bêjitin perlemantar dê min teîn ket, xwe perlemantar neşêtin yasayekê pêşkêşî serokatiya perlemanê biket û û wê yasayê li ser xatira kesekê an du kesa an çar kesa Sûz dayê wextê gengeşo û helbeşa helmeta hilbijartina da sûz dayê ku te teîn ketin ji bo vê yekê yasayekê bes bo van kesa derbêxîtin evan kesa bed teîn ketin. Nexêr. Yani yasayek kesek neşêt. Proje ne. Proje yasa ne. Proje kî teqdîm diketin? Fraksiyon teqdîm diketin. Her partekê. Gor meqedê xwe fraksiyonekê dê çêket û serokê fraksiyonê û evê fraksiyonê bernamê xwe yê karê dê hebît û Endam dê di lijna de belê hebin û belê dê. dê endam min di lijna de û dê serokê lijne hebin û dê bi çi şêwaz yasayekê pêşkêşî encu serokatiya perlemanê ket ku ev yasaya di berjewendiya xelkekê de bîtin. Ji ber vê yekê jî hîviya min ew e xelk nehête xapandin. Erk û karê perlemantariyê ew nîne. Tenê perlemantar dê bite parêzerê maf û xwastên xelkî li perleman e. Çi perlemanê Iraqê bîtin, çi perlemanê Kurdistanê bît. Sohbeta me Her li ser perlemanê encûmenekê Iraqê ew ye. dî de bît. Kak Xalid vêre pirsyarekarî yanî mirov her girêdayî babetê perlemantarî û her pirsyara çûyî ve. Perlemantar dê çawa serkeftî bît? Dê çawa şêt ew sozê dayne xelkî cîbecî ket? Di karê xwe de çawa serketî? Çawa şêt perlemantar dê çî çîta perlemanî de dê êka hind ket ku xola dîv de ya perlemanî endamên lîstayî serbilindî ve biçine nav xelkî de bangeşê bikin bo xola dahatî? Helbet min berê nîçe jî îşaret pê da. Debêten teb'en ew kesê dibite perlemantar hindek Sîfat li dev hebin. Hindek. Min hema bizabit pirsîna ev e sîfatên parlamenterê nacih dê çi bin dî boçûna te? Boçûna min kesekê şaraza bîtin di barê yasayê de, kesekê şaraza bît di barê siyasetê de, kesekê rastgû bît gel xelkî, kesek bîtin kesekê teşrîî û yasayî bîtin pitir ji kesekê xizmetkarî bîtin çunkî ew dê Ew dê maf û xwestên xelkî perlemanê de şêtin şêtin behs ket û û bo cîbecî ketin. Kesekê çavvekirî bît li ser. Belê belê ser ser mafên xelkê. Ji bo vê yekê perlemantar ji ku kesekê serkeftî bît rastgoyî yanî ya giring e. Ji bo wê yekê dîsa debêtin hizra çar sala biket çar sal dê xilas bin. Di wan çar sala de dê careke dî zivrîte begrewandê xwe yê berî wext. Aya Evî perlemantarî çawa serederî digel deyndera kiriye û ew sozê dayê û piştî derkeftî çawa Çawa şêçte nav xelkî. Şêçte nav xelkî. Aya ev xelke viyana wan û piştevaniya wan bo vî kesî maye wekî berê yan nemaye. Dibîtin çawa te helmeta hilbijartina de kar kiriye ku tu Serkevî biçiya perlemanê de bêtin tu tu perlemanê de kar bikey serkeftinê bînî ku wextê tu dizivriyet nav xelkê xwe de te ew ew sum'et û ew viyan û hejêkirin li dev xelkî ma bîtin. Eger tu çawa te kar kiriye ku tu perlemantariyê bi dest xwe ve bînî debê tu wan çar sala de kar bikey jî dîsa serkeftinê bo xelkê xwe bînî ji bo wextê tu dizivriye nav wî xelkî te sum'eta xwe hebît. Tevgana xwe hebît, xelkek silavê li te wergirîtin, xelkek pêşwaziyê li te biketin, her kesekê sade bî wekî berê, nehêye guhirîn, bersiva telefonê di xelkî bide, gelek tiştê dî. Yanî kontaka te digel dengderê te ya berdewam bîtin. Ev e yek ji xalê serkeftina parlamentarî ye bişêt ku ew parlamentarê berî xolaberî hewe ev e kiribît ew lîsta Endamê tê ev e ki bî nike en kandîdê tu wê lîstê dê şên careka dî çina nav xelkî de şên bixwe bangeşê ken ev e. Perleman wekî te gotî perleman karê perleman yê pîroz e. Ji perleman bû yanî her mecliseka bîtin erk ferq e. Cewaziya perlemantara Iraqê û gel perlemantarên Kurdistanê dê çi bîtin? Yanî ev ê jî bo xelkekî diyar kin ka Kîş muhîmtir e yanî girîngiya wê çi ye? Yanî bo çi Perlemanê Iraqê ya fîdral bo çi Perlemanê Kurdistanê? Yanî girîngiya wê çi ye? Belê rast e. Yanî em yê di Iraqeka fîdral de dijîn û û herêmekî çarçovê Iraqeka fîdral de dijîn. Me jî perlemanê xwe yê heye û Iraqê jî perlemanê xwe heye. Ferqî û cudahî cudahiyeka hera mezin a di navbera perlemanê Iraqê û Kurdistanê de heye. Perlemanê Kurdistanê kes ser me re û ber me re nîne. Tu yasayekê çêkey di berjewendiya xelkî de kesekê ji derveyî Kurdistanê yan eqlîmê nahê dibêjtî ev çi yasaya te çêkiriye di berjewendiya xelkî de ez qebîl nakem. Yanî wekî meseleka kurdî dibêjin gez û miqesê destê me de. Eger tu xizmeta xelkê xwe nekeyî û welatê xwe nekeyî û ew tişteke diyar e tu yê muehel nînî bo wêrê yan perlemanekê kara nîne di xizmeta xelkê de bîtin Ji bo tu kesekê ser bixwî. Perlemanê te yê Kurdistanê perlemaneke yanî hemî hemî ya destê te de. Ema perlemanê Bexda mamosta Cûtyar çûna perlemanê Bexda erkeke yê niştîmanî. Ji derveyî erkekê niştîmanî zor giringiya xwe heye. Çûna me bo Bexda. Li Bexda ne wekî Perlemanê Kurdistanê ye tu dê yasayekê pêşkêş key û kesek dê dijî te re bîtin wê yasayê qebîl nake ji ber ku berjewendiya wê danîne. Perlemanê Iraqê yê pêkhatiye zor tex û çînê mezhebî, dînî, tayfî, neteweyî ser gelek asta kutle, hizb ev hemî yanî xwe vêrê de dibînin. Meselan yasayek derbiçîtin berjewendiya şîa de nebîtin dê şer li ser ken ku ew yasa neyête cîbecîkirin. Îden em ke kandîd û derkeftîn û serkeftîn û çûnye perlemanê Iraqê bi rastî şerekê qursê li wêrê hey. Şerekê qursê li wêrê hey û erkekê giran yê li ser milêt me ne wekî perlemanê Kurdistanê ye li perlemanê Iraqê debêtin tu şerî bû miletê xwe û xelkê xwe bikey li wêrê de bişêy mafê wan bû cîbecî bikey û mezmûn bikey. Perlemanê Iraqê dibîtin yanî perlemaneke giringiya xwe pitir heye ji perlemanê Kurdistanê ji bo wê yekê yanî xalên destûrî yên Kurda ve girêdayî dibêtin em hemî hemî şiyanê xwe hewl bidin ew ew birgên destûrî ke 55 birge ne 50 birge ne ev ê hatiye pêşîlkirin ev ê nehatiye cîbecîkirin Em şerî li ser bikin, bi dest xwe ve bînin ku em bişên baştirîn xizmet bo xelkê xwe bikin. Enê em şên vêra de vê bo xelkî diyar kein ku çûna parlemanê Iraqê wisa bo xelkî ya rûn bû ku ew kesê çû parlemanê ew gehişte qîmê û zengîn bû û eva şûlekê baş dest xwe ve çûna wêrê rast e ew jiya hey bes erkê girantir ew e ku wêrê çawa cephek me hebû digel Cephekê girêdayî yê şerî, ev parlementera ji wisa bine pêşmerge û û cephekê de rastiya ye bû ber wekî dibêjin dîfa'kirin anku bergirîkirin ji mafên xelkî û cîbecîkirina destûrî wan xalê destûrî de evên ew ê heta nûke ev parlementarên me şayn bikin xûla bihêt dê dê şên çi dîlê zêde kin ewa ku wan nekirî. Taban pisyara te geleka giring e û giringiya ji hemiyê giringtir e ku tu dibêjî dê şên çi ken ev ê ku dê çin babetê ê girtinê gelekê giring e. Babetê ê girtina lîstên kurdî perlemanê Bexda de zor zor giringiya xwe ye heyî. Eger eger em ê girtî nebîn perlemanê Iraqê de Be tekîd em neşên maf û xwestên xelkê xwe bi dest xwe ve bînîn. Dê bo te nimûnekî li ser hindê înim. Berî wext, berî wext wextê kombûnek li perlemanê Iraqê çêbiba yan kombûnek berî biçine perlemanê Iraqê de ku dê gengeşê li ser babetekê ken kutlêt siyasî kom vedibûn da hesma babetê bikin paşê biçine Yanî em şên bêjin tewafiqek hebû bes nûke ew tewafiq nemaye. Yanî erkê parlamentarê dahatî dê Belê. girantir bî. Cot vêrê de min divêt amajê bi wê çendê bidem wextê kutlêt siyasî tu rûniştine xwarê li ser mêzekê ku hesma babetekê bikin ew babet berî biçite hola perlemanê de. Em kurd pêş de li wêrê ê girtî bûn û rêzgirtî bûn. Êk deng û reng bûn. Yanî me pêdivî bi hindê ve nebû ku em derkevin ya ji derve peywendiyê bi welatekê eqlîmî bikin an bi cîhetekê dî bikin an bi kesekê dî bikin an bi lîsteka dî bikin ka em çi pêngav pavêjin a ya ka biryara me çi bît. Di wê wextê de wextê civiyan û kom bûn kutlêt siyasî bi hemî Kurd ve û Iraqî ve li wêrê ev kutlêt Sunî û ev kutlêt Şîî dabêjinê ka navbirekê bidine me yanî saetî an deh deqîqê an çarêkekê da çine ji derve peywendiyê welatên eqlîmî bikin ka em ser vê pirsê çi bikin, ka em ça biryarê bidin, ka em ça pêngavê pavin. Em tirûniştî bûn me xwe rê girt ka ew dê hên çi bêjin. Em êkgirtî bûn, em tirêzgirtî bûn. Çûna me bû Perlemanê Iraqê evê carê dîsa dê vegerî te ve bû êkgirtinê û rêzgirtinê. Rast e, rast e, dibîtin xelkekê dilgiran e, dibîtin xelkekê tore ye û heqê xelkî ye jî. Heqê xelkî ye jî. Bes di vê rê de xelkê nizanîtin eger em biçîne Perlemanê Iraqê em ê girtî û rêzgirtî nebîn em dê çend zererê kein. Û zerera herê mezin jî her zivrî teve bû bû hejarî, kesê hejar. Rast e kesek dê ji te Perlemanê Iraqê otomatîkî dê wez'ê û baş bît û dê. Zengîn bît û dê beriv pêş ve çîtin. Feqet lazim e mirov hizira çar salê dixwe yê dîmahîkê jî biketin wextê mirov zivrî te ve debêt mirov xizmetê ji bo xelkê xwe kir bîtin. Zengîniya mirovî li pêş çavê xelkî wek perdepûşek li ser ser de bihête kêşan ku ew çavekê wê zengîniyê berê xwe nedine mirov her çavekê backgroundê berî wext berê xwe bidine mirov kanê hebûna mirov di nav xelkê mirov de çend bûye te çend şer li ser xelkê kiriye. Hindek tiştê tey meselen eger tu neşêy be pê yasa jî li wêrê xizmeta xelkî xwe bikey, tu dişêy di wê çarçovê tu ku wez'ê te tê de baş bûy, tu di wê çarçovê de jî xizmê xizmeta genca û xelkê deverê û menteqê bikey ku ew xelkek ta radekê digel te nefsîyen murtah bin. Niha zivrîna xala destpêk enî. Belê. Rast e parlamentar teşrîî ye û der karê wî çavdêrî derkirina yasa û çavdêrîkirina Hikûmet ya cîbecîkirina vê yasa de bes wekî te gotî çarçovê peywendiyên xwe yên ku ew ê ba parlamentar dê hetmen yanî eleqa di digel wezîra hebe, eleqa di digel midîr ama hebin di vî çarçoveyê de dê şêt xizmetekê bo xelkê xwe, bo miletê xwe, bo dengderê xwe ketin. Belê, belê bo nimûne, bo nimûne kesekê, kesekê meselan nivîsîneke hey an babetekê hey girêdayî wezareta tendirustî ye. Yani otomatîkî Parlamenterek dê çi tiştê digehîne? Otomatîkî tu dê şey dergeha bû evî hewalatî vekey ku daxwaza we û nivîsîna we bigehîte def wezîrî an wekîl wezîrî an ew cihetê peywendîdar di wezaretê de ku tu bi şey kêşe û çareser bikey. Eve jî taban mînî tin li ser babetê kes yani kesayetiya mirov e. Gelek kesê dibûye parlamenter, gelek kesê dibûye parlamenter Peywendiyê tut astê pêdivê de nebûne ku pişêtin van pêngava pavêjtin bo xelkekî. Hindek kes jî perlemantar jî nîne û kesê sade ne û yê di nav xelkî de û di nav xelkê xwe de dijîn. Bes wextê tu mihtac dibiyê dê bînî dergehek bo te vekir û karê te çareser kir. Ev e mînî ser çi mînî ser peywendiyê kesayetî. Mirov çend peywendiyê xwe pês ket gel desthilatdara. Her barekê de mirov dê pitir şêt xizmeta xelkê xwe ket. Bo nimûne meselen wextê biryar der çû ku xelkekê teîn ken tu ka xelkê te yê devera te û yê menteqa te û yê Lê şerê te sehnê bî ku nisba zêdetir bo parêzgeha te bît. Belê bo parêzgeha te bît û bo devera te bît û tu bêjiye ew kesê ku mukelef dê evan evan rênmaya cîbecî ket û dê xelkî teîn ket tu bêjî eve jî xelkê me ye bo me evana jî teîn bike. Seyda Tiştekê dî yê berbelav e taybet ev barê hewa kandîdê di vê vê hilbijartina vê carê gelekê giran e çimku xelkekê dil giran bûy xelkekê ew bûy. Tiştê yê berbelav e ez dengê xwe bideme kê yanî çi yanî dengê xwe heçê bidemê di ştewirê dîv berjewendiyê di hizba xwe dîv yanî kontroleke destê hizba xwe de. Erê Xalid Rêkanî eger çû parlemanê înşeallah dê çite parlemanê dê pitir ji bin sîbera berjewendiyê û biryara hizb û ewa xwe bîtin an berjewendiyê xwe bîtin an jî dê pitir bi bû berjewendiya xelkê xwe sîbera bin sîbera ya xelkê xwe ve bîtin ku Xalid ji wî xelkê çûye wêrê neş wê hizbê çûye wêrê. Taban kay cûtyar berî ez bersiva ev babet bidem. Hebûna perlemane ev perlemane bi kê heye? Bi xelkiyê heye. Perlemantar bi kê heye? Bi xelkiyê heye. Dezgayekê ragihandinê bi kê heye? Bi xelkiyê. Her tiştekê hebûna we hebît. Eger xel nebî çi tiştê Xelk nebî ço nabîtin. Muxtar dê muxtariyê li kê ket? Dê li gundê ket. Vê gavê tu bêje min tu tu maznê devera nêrwerêkan û dûskiyan pişta çiyay heta çi de ser hudûdê Tirka. Yanî maznatiya wasa kes lê nîne ma dê hukmê li kê kem. Di vê rê de, di vê rê de ez wek kandîdek eger hat û çû serkeftim û derkeftim û çûme wê rê, ez musteid im yê amade me pê li berjewendiyê xwe binim ku ez bara pitirê di berjewendiya xelkê xwe de bim û dengderê xwe de bim. Çimkî ewî xelkî ez ê biriye wê rê û ez dê bo wî xelkî çûme wê rê. Dê çend dê çend di bin kartêkirina fraksiyon û parta xwe de bim û dê çend di berjewendiyê xwe pitir li ber çav girim. Taban ev e babetek zorê giring e. Ev balansek divê. Belê balansek divê. Balans çi ye? Ew babetê girêdayî fraksiyonê û siyaseta fraksiyonê û parlamentariyê û parta mirov û. Projeyên ku parta mirov e pêşkêşî fraksiyona mirov diket û mirov şerî bo xelkê xwe li ser diket aya ka çend berjewendiya xelkî dane. Ew bernamê fraksiyona min û parta min çêdiketin û dirust diketin û proje yasayê ku di berjewendiya xelkî de bîtin dê pepend bim, dê papend bim û dê kar jî bikem û dê şerî jî li ser kem. Ema eger yasayek bîtin ya tesk bîtin di berjewendiya xelkê min de nebîtin, bi rastî bi rastî ez sum'eta xwe nadime perlemantarî. Çunkî ez dê piştî çar sala vegerime nav vî xelkî de û ez silav kime xelkî xelkekê dilgiran bî ji min, min berjewendiyê xwe li ser berjewendiyê xelkê dana bin. Çar sal tenê ne piştî çar sala ez dê her careka dî zivirime begrewandê xwe yê berê. Bi kurtî ez dê amade bim bo xwest û daxwaziyên xelkê xwe. Pitir bernameyekê siyasî bîtin. Bangeşe ye an jî? Nexêr, nexêr ez kure hejar im. Û ez kure feqîr im. Yanî. Kak Cotyar ez kure hejar im û ez kure feqîr im. Dibîtin gelek kandîda xelkek li pişt hebîtin, mirovêt mezin li pişt hebin, ezîma bo xelkê çêken, bêjnê kerem ken werin da dengê xwe bidine ve min çi kesekê wesa nîne. Min ê hey babê xwe Hecî Elî Şamkî babê min e, ez fexr û şanaziyê dibem ku ez evro bi xudan kirî û kure hejarek hizbekê, partekê, layenekê, xelkekê ez dîtî ku ez evro kandîdê wan bim. Û ew xizmeta te heye ew jî Belê. Heta nûke. Berî ku ez kandîd bim, berî ku ez kandîd bim, ez kurê deverê me, xweşî, nexweşî, tazî, dewat, şer, xêr, hemiya ez ê di nav de bûy. Silava min digel xelkî ne silava evrû ye. Wextê ez biçim bêjime xelkê xwe, ez ê hatî û ez mihtacê hewa me dengê xwe bidine min û piştevaniyê li min bikin. Teban zor rêzê li me digirin û em spasiya xelkê xwe dikin bes xelk nabêjte wellahî Xalid Elî Şamkî an Xalid Elî Mistefa Rêkanî silava we hema ji bo dengî ye. Min pêş wext silava digel heyî. Ez ê li nav xweşiyê tu û nexweşiyê tu e. Ez şirîkê xemê tu me. Ez şirîkê keyfa we me. Em ev e 39 sal e pêk ve dijîn. Piştevaniya min hejariya min e. Sodeya min e. Silava min e digel xelkê min. Ez Backgroundê te ye. Belê belê piştbestina xwe û dilgermiya xwe û keyfxweşiya xwe ez bi xelkê xwe xweş dikim û sadeya xwe. Daxwaza serkeftinê bi te dikin. Xalid bêguman her kesekê dest bi şûlekî biket pêşwext pîlaneke bo danay. Pîlana te çi ye ke tu bûye parlemantar û çûye parlemanê Iraqê? Guman tê de nîne. Yanî tiştê ku tu terkîzê ser şûl dikey, ew yasayên ku te divêt pitir girîngiyê pê bidey, ser çi buhar de û çi de. Kak Cotyar, ew barê min divêt ku ez tê de kar bikem ku ez ez firsetê bibînim û û fraksiyona min jî piştevan bîtin çinkî ev e hep kesekê ve nahête encamdan tu li ser yasayekê bo xelkê xwe kar bikey tu bi tenê. Lazim e ez bişêm ewilî di nav fraksiyona xwe de kar bikem û projeyekê pêşkêşî fraksiyona xwe bikem da ez bişêm ewê ewê yasayê ya di berjewendiya xelkê min de ez bişêm bo xelkî cîbecî bikem û ew tiştê min gel xelkî gotî ew we'dê min gel xelkî kirî ez wê yasayê de xizmeta xelkê xwe bikem. Taban Hindek babet girêdayî devera me ne zor zor giring in. Ev e 39 sal e ez xelkê devera Nêrwerêkan û Dûstiyan im li Şêradizê, devera Amêdiyê. Di wêrê de dijîm. Di wêrê de dijîm. Li Şêradizê, li Şêradizê du rîbar ti rexê di Şêradizê de têne xwarê. Ev e 39 sal e me çi fayde ji vir rîbarê dîtiye. Me çi fayde ji vir rîbarê nedîtiye, ji vê avê nedîtiye. Lazim e me projeyek hebîtin ku em vê avê bêxîniyet xizmeta xelkê xwe de. Her çend e ev babete pîçekî girêdayî ev çavpêkeftina me jî nîne bes her dîsa Her ev çûne te de yanî erk û karê te dê çi bin misteqbelê de? Erk û karê min teban. Min pisyar bû piştî vê ya hey. Belê, erk û karê min teban ez dê xizmeta devera Nêrwerêkan kem û hemî xelkê Kurdistanê jî bi giştî. Bes ji ber ku ku ez kurê deverê me dê bara pitirê xwest û daxwaziyên xelkî bi min ve girêdayî bin. Dê bime parêzerê mafê hemî xelkê Kurdistanê. Ema hindek tiştê hey girêdayî xelkê me ye. Meselen bo nimûne evel sala 91 heta vê gavê. Devera Nêrwerêkan û Dostiyan devereke ya şaxawî ye û li sala 1976ê di du qonaxa de li 76ê xelkê derbider kirî û înaye devera Deştewzê ku dibêjin Şêrazê û Sûriyê û Dêrelûkê û heta tête Sergelê û Berçê û wan menteqa û li 78ê jî xelkekî dîsa terhîl kirî înaye wêrê. Yanî ew gund kê dikavil bûyî. Ev gund e xelkek heta vê gavê neşê çît ava ketin. Çi ji bo xelkê nehatiye kirin. Qerebûya xelkê nehatiye dan. Bo zanîna te yanî tu bi xwe kesekî dizanî berî çend roja kesek Ji egerê ku çûy da qûtekê bo xelkê xwe bo mala xwe peyda biket û nanekê bo mala xwe bînîtin ku şêt rojane pê bijîtin, pê xwe yê ji dest dayî kesekê. Ew yanî tewerê me duyê bername ev ye ku. Par havînê par havînê nêzîkî heft heşt mirova hatine şehîd kirin bes da biçin nanê xwe yê rojane peyda kin. Rojane bombabarankirina menteqa Devera Nêrwerêkan û Sergerê û heta çite nav Berwariya û ev deverê sinûrî hemî yanî ev deverê sinûrî menteqa Amêdiyê bi giştî yanî ev hemî ya ya hêleka sor da xelk neşêt biçît karê xwe tê da biketin. A min mebestan pê ev e yanî fere perleman bo vê çi biket? Ewa heta nika eke niha bite kirin Berî çend sala kak Cotyar eger bîra te bît berî çend sala berî çend sala Mîlefek hate çêkirin û yasayek hate ber behs û xeberkirin ku her reîs aîleyê biçîtin faîlekê çêketin dê qerebûa xelkê hête dan. Yanî eger bi min ba eger bi min ba lazim e perlemanê perlemanê Iraqê perlemantarê me li perlemanê Iraqê çawa yasayek yasayek madeyekê yasayî bû madê 140 bû deverên nakokî derêxistiba lazim e Li wêrê jî li wêrê jî yasayek heba bo qerebûkirina evî xelkî. Yanî Şêladizê, Sîriyê, Dêrelûkê heta tête devera Amêdiyê û Berwariya yanî devereke zîndankirî ye. Xelk li ser çi dijît? Mûçey. Mûçe tu ne devereke wisa ye ku tu dibêjî devereke sinûrî ye û ya vekiriye sinûr û Bazirganiya heyt navbera sinûrê Tirkiye û belê sinûr girtî ne yanî rojane bû menteqa têne bombebarkirin. Tu xelkê Sergelê yanî ez şêm bêjme te çend cara hem top baran kirin hem firokên cengî yên Tirkiye jî dewrûberê Sergelê yanî gehiştiye wir radey metirsî ku xelk xelk gundê Sergelê çol ket û berif bajêre biçîtin. Ev hemî eger in meselen ev xelkê hatiye şehîd û birîndar kirin. Yani ji heke em bê em şê bêje heçê çû ji kîstê xwe çû. Ji çû ji kîstê xwe ne heçê çû ji kîstê hela vê debêtin em wek parlamentar em em wek parlamentar gel gel serkirdatiya siyasî ya Herêma Kurdistanê ji hemî partiyên siyasî û gel desthilatên siyasî em proje yasayekî dirust bikin û li perlemanê Iraqê şerî li ser bikin ev babetî bo xelkî çareser bikin qerebûa xelkî bihête dan yanî xelkek bihête kuştin û ji kîstê mala xwe biçîtin çi ferqê heye? Mesela bo nimûne ez bi te nimûnekê bînim. Par heft heşt kes yê xelkê sivîl hatine kuştin li ser belê qûtê rojane yanî heta heta hikûmeta herêmê nehate deng. Îdane nehate kirin. Berê îdane nehate kirin. Berî çend roja li Nevrûzê çar mirov sê mirov li Çiyayê Sekranê hatine şehîd kirin teban ew jî ferqa wan û wan nîne. Bes bo çî tu dê bo deverekê heye deng û tu bo deverekê naheye deng? Bo çî dê ferq û cudayê di navbera vê deverê û vê deverê de key? Eve na zivrî deverê ku bêxwedaniya deverê ye yanî heta nûke menteqa taybet devera Amêdiyê şên bêjin parlamenter kêmê çûyne parlemanê heta yê Iraqê jî yê Kurdistanê jî babetê me ser parlemanê yê Iraqê ye. Iraqê ye. Civata Niştîmanî ya Iraqê belê xelkek kêmê çûy Û ev xelkê çûy jî, ez şên bêjim ez ev perlemantarê çûy jî desthilateka hind nebûye ku bi şên kartêkirinê li fraksiyonê xwe bikin yan dibîtin hikûmeta navendî ya Iraqê babetî li wêrê bi azirîn û wan lijna bînin. Mebesta min aha vêre min pirsyarekarî min bi hinê vekir yanî kêmûkasiyên menteqê û xedra li menteqê hatiye kirin. Egerê ew e ku nînerê xwe li Iraqê nebûyne. Ekîd nûnerê xwe nebûye. Bira pisyarek min min bo hinde ev pisyarek kir. Heçend em tewerî de kirin bes tewerek her pêrvek lê daye. Çend ya giring e xelkê me beşdariyê di hilbijartina de biket. Çimku nike ya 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 wekî dibêjin belav bûyî nav xelkî de gelek heta nike neşûne kartê dengdanê bînin. Yanî niyata beşdariya dengdanê de nîne. Zerara wê wê çi ye bo bo xelkê me? Taybet em behsê xelkê devera hewa devera Amêdiyê bikin. Ku devereke hetanîke geleka piştguh hatiye vetin taybet ji layê Iraqê çimku eve babetekê yê yê federaliye yani tabi hikmeta federaliye gel dewleta Tirkî vî vî babetî safî ketin eger ev babete hata safî kirin gelek nahiyê dî ve dê geşe menteqê te kirin. Girîngiya xelk beşdariya xelkî vire de çi bû firêkirina nînerên xwe yên menteqê bû parlemanê Iraqê. Belê Wekî diyar me hemiya jî yê guh lê bûyî û em hemî jî di nav xelkî de meydanî yen. Xelkek zorê dilgiran e û xelkek zorbeyê wan dibêjin em naçîne deyndanê û geleka jî yê gotî eger meselen tu kandîd neboye em nediçûn bes te rêk li me girtin em mecbûr în biçîn wek heval û birader. Giringiya çûna deyndanê teban û neçûna wê teban zor zor ya giring e. Boçî? Ev xelke teban êk li ser mustewayê niştîmanî Ser mustewayê neteweyî. Bo me giring e wek Kurd rêja me ya peşdarbûnê zora berz bîtin. Rast e, rast e kêmasiyet heye, rast e tu yê dilgiranî. Bes çend kursiyêd me li Bexdad kêm bin, dê desthelata me, desthelata me kêmtir bît bo cîbecîkirin û xwastina mafên xelkê me û bi destveînana mafên xelkê me, ew xelkê pêdivî ku kar bo bihête kirin li Bexda. Çend meq'edêd me, kursiyêd me li wêrê kêm bin, dê senga me li dûv kursiya bît. Ji bo vê yekê ev xelkê yanî amojgariya min bo vê xelkê ev xelkê ku neçite deyndanê ez daxwazê dikem biçine ser sindoqa. Biçine ser sindoqa boçî ev xelke naçîtin, xelkê dilgiran e bîtin meselen bo nimûne ji min ê dilgiran bît. Aya ev xelkê Neçîte deyndanê û xelk yê ji min dilgiran ji ber min neçît. Bil'ekis ez hez dikem ew xelkê ez nevêm neçîte deyndanê. Boçî? Çunkî dê her çîte deyndanê û ez nevêm dengê we her bo min nîne dê dite kesekê dî. Wextê dite kesekê dî kêrfê kesekê dî li beramberî min berz diket. Bo nimûne ew kesê ez nevêm dengê xwe nedite min heger biçîte deyndanê dê dengê xwe dite kesekê dî. Yani dê wî kesê hêdî hêdî înte beramberî min. Ez hez dikem ew kes neçîtin. Ji bo vê yekê ez. Nûke hindek layan ser vê çendê şûlkê jî ku xelk beşdariyê hilbijartina Belê bo hindek layana baş e. Bo ne layana baş çimku ew kesê ew layan nevê dihê dengê xwe dete Xalid. Ekîd. Eger dengê xwe da Xalid ev e çû ser wî layanî ket. Ez layanek im, xelkî heşmina ket û ji kerbê di min de naçine dengdanê û min xelkê dilgiran kirî. Ew xelkê wê hizrê diket ku tolvekirineke an ji kerbên min de neçûye dê zererê li min ket. Bil'ekis ew îstîfadeyê digihîn te min, di qazanca min de ye. Boçî? Çunkî ev xelkê herê dilgiran e ji min. Wextê tu çî de dengdanê, dengê xwe her nadite min dê dite layanekê dî an kesekê dî. Dê ew kes li beramberî min hête pêş. Yanî li vêra de em şê bêjin ew eke Xelkê me yê Kurd beşdariyê di hilbijartina de neke dê du zerara kin. Du zerar. Zerara êkê ew layanê ku ew ji ber wî beşdariyê di hilbijartinê de naketin dê nizba dengêtî bilind bîtin çimku muariza wî naçite dengdanê ew ê ew nevêt. Ya duwê dê rêja Kurd Kurd ya ya kursiyên Kurd de li parlemanê Iraqê kêm bin. Hem rêja kursiya hem rêja deng ya ya şên bêjin ev e nîmçe Amareke jî çunku heta nika amarên dirist nehatine kirin. Gelek ca vet bina erqam bû heta bû meselêt yê danana budcey û meselêt ew ê ser ser vê çendê çin. Yani ev her du zerare digihine ew. Sengame çend el perlemanê Bexda em dê şên hind kar tê kirinê li perlemanê Iraqê kin û dê maf û xwestên xelkê xwe wê sengê de dê cîbecî kin. Xelk bila biçite dengdanê ji ber ku te ez nevêm kesekê dî heyt û dengê xwe bideyê. Kesekê dî hey tu gorî muxtarê gundê te ev evê carê bi kêr nehat muxtarekî dî dana. Evro min xizmeta te nekiriye bi guhure êke dî bîne. Bo zanîn teqrîben yanî nêzîkî 730 hezar kesa heqê dengdanê heyt çarçovê parêzgeha Duhokê de. Xelk dibêjîtin yanî eger em neçîn Eger 729 hezar neçine dengdanê, hezar kes biçine dengdanê, dê rêja peşdariyê ser hezar kesayê de dengdanê. 11 endam parleman dê her çine Iraqê. Ji bo vê yekê tu lazim e beşdarî hilbijartina bî, tu bêjî wela dengê xwe ez dê fiyekê ser rayînim, an dê reş kime tê de, an dê spî kime tê de, an ez dengê xwe nadem, tu faydeyê digehînî ew kes ew kesê te nevêt. Yanî nuke ev video heye ku ev xelk neşe dengdanê handan jî hay hinde li nave ku xelk beşdarî dengdanek xelkê arizê wî Belê belê bo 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 wî kesî bo wî layenî bo wî kandîdî bo layenekî siyasî zora giring e ew kesê jê tûre neçite dengdanê. Dê muhawereket neçît jî. Pênc çend sala pêş pêş çend sala wextê em lîsteka ê girtî êvarî wextê kêm timabû girtina dergehê merkezê deyndanê me sehtkirê ka kî kî heye neçûye deyndanê me peywendî pê dikir ku bihên biçine ser sindoqa. Evro ew kesê nehatiye ser sindoqa bît hindek layen muhawelê bikin hema bê xwe bêdeng ken û hewl neden ku ew xelk bihêt biçi dengê xwe bikin. Wextê me berê dîma geçît babetekê pisyareka geleka girîng ya mayî me 5 deqeyê dimayîn kêmtir 5 deqa de em vî ew kin. Gelek eve ja berbelav e taybet piştî ev bengaşe hilbijartina hula hatiye dizaniyan çi lê hatî dibêjin ez kî lê biçim 16 hezar denga dema Xalid Rêkanî heta biçît bîte parlamenter. Erê tiştek luxzek ya di vîre de jî heye yanî xelk xisaret yanî xelkê divêt xelkê xwe firêkete parlemanî têne xapandin di vêre de. Çi bihête kirin baş e yanî tu tu Xalid ez bes vê pisyarê bikim Xalid çend denga dibîte parlamenter eger xelk bariyê pê bînî. Wextê xelkê devera min destpêkê zanî ku ez mureşih im, kandîd im, berbijêr im. Ne bi dilgiranî ve feqet heq bûn di hizira wan de, di boçûna wan de hizir kir got baş e ma em 15 16 hezar denga dê bo Seydiya Xarid ji kî ve kom vekein? An bo kak Xarid, an bo Xaridekê sade. Em 15 hezar 16 hezar denga bo ji kî ve kom vekein? Taban heq in jî wê wê hizirê bikin. Boçî ev babete nehatiye şirovekirin. Yanî bo nimûne ez ê bi te nimûnekî înim dê zivrîniye ser çar salê borî ev 11 meqedêt me evê ji Duhokê çûye Bexda. Taban Partî partî heşt meqed înan ê girtûyê du înan ê ketiyê meqedek înan. Partî meqedê êkê heta yê heştê yê heştê çî bû? Taban ji 22 kesa heşt meqed înan. Meqedê heştê Dîmahik endamê lîsta êkê çend endam perlemanê dîmahik endam perlemanê lîsta lîsta partiya êkê çûye Bexda ku munafise û rikaberî 14 hevalê xwe kirî heta ew meqedê heştê bi dest xwe veyînoy 16645 dengo yê çûy. Yanî kewata ew ê kandîd bît ser wê lîstê mihtacî van dewrûbera ye û xelcî heqê vê hizrê biket. Ema kandîdê me kandîdê me yê lîsta Yekêtî Niştimanê Kurdistan dê navê wî jî bêjim Mihsin Osman çend dengo çûye Perlemanê Iraqê. Seydê Mihsin bi 3715 dengoyê çûy. Îden ez mihtacî 3500 denga me heta 4000 denga ku ez biçime Perlemanê Iraqê û kesekê dî mihtacî 16000 denga ye. Ew ser Dê bu çikî ye, dê bu çikî ye şans. Mesela defter cudahî nîne li mabeyna min û xudanê 16000 denga bes te divêt êk biçît. Îden te divêt kesekê deverê biçîtin, kesek biçît kî bît li defte arîşe nebîtin. Dê bu çikî ye kêşana wereqeka hezi, şansı, kêşî fayde an xusaret. Ne kêşe wereqê fayde an xusaret. Ev tiştê misûger. Misûgerê sed sedê li wêrê. Ev e bi 4500 denga, bi 4000 denga, bi 3500 denga çît. Ew ê hep 16000 a çît. Tu ew ê bi 3500 denga, bi 4000 denga bibe, tu yê 16000 a yê bi zehmet e biçît. Ez ê tiştekî din jî divêre ku tu kandîdî li sinûrê Amêdiyê nahiya Dêrelûkê Şêradizê min gulê nebûye xwe lê çûyî jî kesî 6-7 hezar deng di wî sinûrî de îna bin. Li Şêradizê min sala 1992 jî ez endamê ragihandina hilbijartinê di sala 92 bûm yê di perlemane. Hemî xwe lê di hilbijartina jî yê di Iraqê û Kurdistanê min beşdariya kirî û gelek car jî ez ê bûme berpirsê mihwerê li ber çê heta çîte Dêrelûk û Şêradizê. Belê Dêrelûk û Şêradizê heta çîte Sîriyê. Di mêjûa Şêrazê de kesê 5000 deng jî nebirine. Çar 3000 û tiştekin 4000 in. Bêje kesekî em dê bêjîn bi dengê to ve û bi sedeq û zikate zikat jî ve 5000 deng birin. Tu dê 11 û nîvê dî bû ji kî veynî. Tu dê 11 dî bû ji kî veynî. Bes kesek mihtacî 4000 denga bîtin an 4500 denga bîtin. Sê çar gundek dişên ev kesî bine Perlemanê Iraqê. Yani kewata kewata lîsta me em mihtacî 3500 dengan ya heta 4000 bila 4000 qusur bin ku sed sedê tu yê misûger bî. Wextê me ek em baxvîn em du saetî baxvîn ser vî babetê ew nakin bes wextê me dîmahîk tê tu dîmahîk peyva te bi kurtî. Dîmahîk peyva min eger xelkê devera min û xelkê dî eger hez ken û kesekê deverê biçîte Perlemanê Iraqê dengê xwe bidine kesekê senga xwe û weznê xwe. Ez wek kure hejarek, kurê menteqê, kurê deverê, kure hejarek im. Eger daxwazê jê dikem ku wan pê xweş bît kesekê ku hest bi hejariya wan biketin. Kesê hejar nebîtin hest bi hejariyê naket. Kesê hejar nebîtin. Hez ket bizanin ku ev kabiraye hest bi êş û azarê wan biketin, dengê xwe bidine min ke ez Xalid Elî Mistefa Rêkanî kandîdê jimare 22 ser lîsta 162 Yekîtî Niştimanî Kurdistan ez dê bibim cihê fexr û şanaziyê wan û parêzerê maf û xwestên xelkê xwe û hemî xelkê Kurdistanê li Perlemanê Bexda. Înşallah dê biye cihê baweriya xelkê deverê û Piştî dû heyvek dûyê dî dîdara li gel te kena ku parlamentar dubare daxwaza serkeftinê bû bo te wekû kandîdê jimare 22 lîsta 162 hemî kandîdê lîsta 162 yeke Nîştimanî Kurdistan bo Encûmenê Nînerên Iraqê dikeyn. Belê temaşevanên hêja vêre em geştine dîmayîka xeleka xwe vê carê heta em û hîn û xelekeka dî mîne jê çavdêriya Xwedê.